پێشین مەدبێژن چاوێل دەریا خۆلی سەریا ئەv li ser kesên ku gelekî daxwaza tişta dikin. Ji kesên derdor bi rehetî dixwazin her tiştî bi dest bixin, ji ber wê jî pêşîn me gotina çavêl deriya xwelî seriya. Em bêjin mînak li ser gelê Kurd her çendî daxwaza mafê xwe kirin, kesî mafê wan nedawan. Ji ber wê jî niha bi keda xwe bi têkoşîn û berxwedana xwe hewl din ku maf û nasnameya xwe ya Kurdî li 4 parçeyên Kurdistanê êdî bi dest bixin. Pêşiyên me li ser kesên ku bi rehetî wekî ku me got jî bi rehetî dixwazin tiştekî bi dest bixin û bêyî ku ti kedê bidin û bêyî ku tu berxwedaniyê bikin bi rehetî her tiştî bi dest bixin. Pêşiyê me ji wan kesan re gotine çavêl deriya xwelî seriya, yanî gerek mirov çavê wî ne li destê kesî be, wekî ku dibêjin bi xwe bi destê xwe bi keda xwe wî tiştî bi dest bixe, an jî daxwaz û xwestekên xwe bi dest bixe.